فرزانی فعال و گوری پست پارێزگەری دهۆکی بێنەکردن. پشتی 6 سالان جارکادی انجمن پارێزگەها دهۆکê ji bo dengdan bi parêzgarekê nû kum bû. Bi li berçavgirtina rênmayên xweparastinê ji koronayê endamên encumenê parêzgehê di vê civîna neasayî da amade bûn. دکتۆر علی تەتەر وەکو berbijêrê 27 endamên amade bû bi belê deng bi Elî Teter weke çardemîn parêzgarê dihûkê dan. Têkraya denga Diktor Elî Teter hata hilbijartina ku parêzgarê dihûkê dê yekem lêdwana xwe ya piştî dengdanê da. Parêzgar behsa kertê çandinê û pêş êxistina wê diket. Tenê tiştê ku em şên ev rû vê zorofê da yan di sala da em bişên munafisa dewrûberê xwe bikin mesela kişt û kala mesela xwedankirina ter şu tewaliye an jî heta siyahê jî tabi em şên bes tenê di asta da em nuket şên milmilanê bikin û şerdîne mesela bû nimûne ez dibêjim bû genmê xelkî genmê me baştir bît bû cihê xelkî cihê me baştir bît nûka wî temata wî xiyara wî yan her tiştekî dî. Encumenê parêzgeha dihûkê ji 28 endaman pêk dihêt. 19 partî, 3 yekgirtû, 2 yeketî, 1 kursî guran, digel 3 kursiyên kûtayên krîstyanan. 5 salên yekgirtû digel partî dê hikûmeta xwecihî da bejdar e. Dixwazin berdewam bin. Di heman demê da layenên dî jî meyla bejdarîkirinê dê hikûmeta xwecihî da heye. وەکو یەکگوستن کوردستان دیارە بابەتێ بەشداریە مەحکمەتە یا خوجیە پارێزگاها دهۆکێت سەر بنەمای اتفاقێکا سیاسیە یا یەکگوستن سەر ئاستی پارێزگەهی بەبەری نوکە سەر ئاستی ئەندەمژن سەر بنەمای دەنگێت یەکگوستن کوردستان ئەنجام پارێزگاها دهۆکێ بووە ئەvە بژین تەمامیە وێ اتفاقەیە فراکسیۆنا پارتی داخواست کرد بوو ku dengî bûyî postî bidin em jî daxwazê fraksiyona partî dikein daxwazê ji parêzgarê dihûkê dikein ku heqê me yan bejdariya goranê hikûmeta xwecihî da hebîtin. پێمان باش بۆ کو فراکسیۆنی ساوس و لەگەڵ دەستەی مەسەر مەکتەب سیاسی و لەگە سەرکردایەتی شەمە قسەمان کردبی کە مەسەن پێمان باشە دەنگ بدەین ئەوانیش ڕایان زۆر باش بی ئەمەش یان پێنگاوێکە بۆ ئەوەی کە مەسەرەن یەکێتی لە حکوومەتی خۆجەیی بەشدار ببێ. 51 salên dihûk bûye parêzgeh. Jimara akinciyên wê nêzîkî 1.600.000 kes in. 7 qeza û 24 nahyan bi xwe vedgirît. Xelkê parêzgeha dihûkê dibêjin ji mêj daye em qurbaniyê deyin. Tenanet hêmayên parêzgehê jî nîşanên zehmet û wasiyan û qurbanîdanê li ser in. Ew daxwaza mafên zêdetir dikin. Piştî serheldana sala 1991 ev parêzgarê pêncê ye dê çîte ser kursiya parêzgeha dihûkê Rîntexarê. Xelk çaverê ye êdî ew mexdûriya tête behskirin di navbera dihûk û parêzgehên dî da êdî nemînîn. Eyûb Nisrî Rûdawû Dihûk